حسرتها canê min. Hesretha canê min rojekê dîtina te, bila biba sedqa wa herdû lêvê te. Ew lêvên min dikir hêsîrê kenê te, ew lêvên min dikir xulamê dilê te. Berfa çiya heliya hestirê min zûma nebû, deşt û zozan xemilî dilê min geş nebû. Şêx û mela geriyam, derman ji mir nedî. Ev bi derdê dila bû, derman jê re nebû. Hesreta canê min rojekê dîtina te, bila biba sedqa wa herdû çavê te. Ew çavên min dikir hêsîrê dilê te, ew çavên min dikir xulamê dilê te.